İmralı hazır. Sayın Öcalan hazır. Peki devlet hazır mı? Şam'da İmralı duh be hevserokê berê yê HDP Selahattin Demirtaş û îro jî bi hevseroka berê yê HDP Figen Yüksekdağ ra hevdîtin pêkanî. Li gor daxuyaniyên Şam'da İmralı'yê wê di demeka herî kin da duyemîn car dê serdana rêberê PKK Abdullah Öcalan bikin. Pirsa sereke ew e ku Kurd vê yekê çawa dibînin û rewşa hikûmetê di çi astê da diyar dikin. Li gor hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP Cahit Kırkazak hin geşedan pêk werin jî lê hê di gelê xetî da pir tişt nezel alin. Bi rastî pêvajî tiştî bêjin her tişt çareser kiriye û her tişt xuya elbet çave ji bûna wê em nikan tiştîsin bêjin mixabim. Lê navê watayê ku em vê pêvajoyê vê demê jî bêqedir û bêqîmet bînin. Ustin xuya dike bêjin destlatlarên dewletê ya da nûnerên dewletê dixwazin vê meselê da bi hewekî bikar bînin. Lê mesele ji bûna ku Türkiye aşitî û demokrasî bîne ne bi helbestê ne bi hinceta tenê ewlekariya dewletê ya da peşaroja dewletê. Kurd bi awayekî hayjixweyî nêzîkî vê pêvajoyê dibin. Li gorî wan tiştê herî girîng ew e ku mafên Kurdan yên xwezayî pêdiviya were dayîn. Parêzer û siyasetmevan Cemal Demîr balê dikişîne ser aştiyeka bi rûmet û Demîr dibêje. Nûnerê vê dewletê yê herî serî gotina wî her dem tê bicî ji qanûnê jî zagona bingehîn jî zêdetir e ew nûner Recep Tayyip Erdoğan e. Divê Recep Tayyip Erdoğan vê pêvajoyê da înisiyatîfê de destê xwe. Tenê di pêştexistina devlet Bahçeli ev bi pêş naçe. Di nav gelê Kurd da jî ev pêvajo ji nêz ve tê şopandin. Lê ew coşa pêvajoya yekemîn di vê demê da li ser Kurdan nayê hîskirin û sedema vî jî rûxandina pêvajoya yekemîn tê diyar kirin. Nurettin Bilic jî yek ji van kesan e. Bilic di avasaziyan da kar dike. Lê bala wî jî li ser pêvajoya dawiye. Di serê wî da jî gelek fikar û tiştên nediyar derdikevin pêş. Mücadele hane berdewam dike. Yani ku ve alana hane da samimiyetî tê hebe, xapandin tê tinebe ji Türkiye ji Rojava ji Rojdatî aşitike baş yê were pêketinê. Îro li Enqerê Partiya Herêmên Demokratîk DBP heftemîn kongra xwe ya asayî pêkanî. Di vê kongreyê de jî hevserokên giştî yê DBP Keskîn Bayındır û Çiğdem Kılıçgün Uçar di ser geçedanên dawî rawestiyan û ragihandin ku bi serkeftina vê pêvajoyê da dê Kurd û Tirk pêk ve qezenc bikin. Serokê giştî yê Dem Partiyê Tuncer Bakran jî di qesedana xwe da bangî dewletê kir û got bi dijminatiya Kurdan Tirkiye pêkan nîne serkeftî be. Yek rê heye ew jî aştî ye. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.